Em bi xêrhatina we dikin. Niha hîro erka me ke parastinê, em derkevine dewriyê xwe, li serê xwe bisekinin, parastina gelê xwe bikin. Em dixwazin gel jî bi me re alîkar bê di vê sersalê de teqîn çênebin, komkujî çênebin, xerabûn çênebe. Em dixwazin va sala bi xêr û silamet, va sala çû salê te bi xweşî, bi silametî, bi azadî, bi serfirazî gelê me bi aramî û serfirazî de bê. Em xêrhatina we dikin û em we spas dikin. Em niha ji bo paristina gelê xwe, ji bo paristina erd û milkê xwe, ji bo paristina şeref û namûsa xwe em derketine ser riyan e. Ji bo paristina bi taybet bajarê Kobanê ji bo tiştek lê çênebe em paristinê dikin, em rojane derkevine serî riyan. Em wek dayîkan, em wek Li xwedî li nirxê xwe derkevin, li erdê xwe, li milkê xwe, zarê xwe, li bav û diyê xwe, zarok yek salî heta 70 salî gerek paristina xwe bikin. Çi kî dibe bira bibe em paristina xwe eger em xwe neparizin ti kesî me biparizê tune. Ti bira ti kes nebe em va dewleta ke pişt me bigire va em gereke em bi xwe paristina xwe bikin xwedî li paristina xwedî li xwe derkevin.